Piştî piştî tinekirina Daişî de hindir Reqqayê paytexta terorê de dest bi tinekirina Daişî de hindir axa Sûriye bi giştî de hate kirin ji alî hêzên Sûriyeyê Demokratîk em jî wek YPG û YPG jî navda cî dîrin niha di çola Cizîrê de li hember Daişê ev nava şerekî mezindane bêguman piştî rizgarkirina Reqqayê derbasî merhelekî nû em dikarin bêjin em bûn di vê merhelê de êdî çareseriya pirsgirêka Sûriye di hindir Sûriye bi giştî de demokrasî ancak dikare çareseriyekî bîne ne mefhûmê qewmî yê faşî ne jî mefhûmê İslam siyasî mutatarrif İslama yani siyaset bi İslamê kirinê dikare çareseriyekî bîne eger çareseriyek hebe ev jî wê demokrasî be wek hûn dizanin di hindir herêmê de desthilatdariyên heyî bi taybet jî desthilatdariya Tirkiye ku ji destpêkê de Daeş û ev grûpên tundrew di hindir Sûriye bi giştî de jî taybet jî li Rojava û Bakurê Sûriye her tim destê desthilatdariya dewleta Tirk li piştewana hebû her şerê ku me kir her gavek ku me pêş de avêt vê dewletî belgeyên desthilatdariya dewleta Tirkiye jî belgeyên Partiya AKP û serokê wî ne Recep Tayyip Erdoğan alîkariya wî ne dikir derdiketin ortê ji bo vê jî di serî de dewleta Tirk statûya dewleta Tirk ev welatên herêmê yani wek Tirkiye wek İran wek Sûriye ji bo parastina statûya xwe pêwîst dike ku hêzekî parastina demokrasî dike gerek dike nebe ji bo vê jî taybet li hember hêzên Sûriyeyê Demokratîk taybet de Efrînê de wekû noqta zayıf dibînin ji bo vê jî êrişî mefhûmê demokrasî ê ku bi şerê me li hember terorê de me bi ser xist Kurd, Ereb, Ermenî, Sûriyan, Musulman, Xristiyan, Êzidî li hember terorê Daişê a cîhanî me şerkir û serkeftinên me bi dest xistin hemû eqnîa yani ji maskeyên van statûyên han xistin roja îro jî em dibînin ku artêşa Tirk ku bi rêveberiya Partiya AKP û serokê wî ne desthilatdariya Tirkiye direkt derdikeve hember demokrasiya ku di çerçeva parastina hêzên me de yani jî di herêmên ku em di parêzin de pêş dikeve dixwaze bibe engel ser vî esasî gelek cara xwast xwe bike alternatîfê hêza civakî Sûriye Demokratîk yani jî hêza YPG ku di herêmê de xwe wekû qehreman bide diyar kirin lê civakê bi xwe Daeş tune kir ser vî esasî jî êrişî Cerablusê kir kete babê de ihtilal kir evîna mirov dikare bêje ihtilal e şerعiyeta wî ne li gor krîterên dinyayê ne jî li gor mebadî û meqayîsên civakî tune ye ketina wî ne artêşa Tirkiye hindir axa Sûriyeyê li Cerablus û Ezaz û Bab û aniha jî li Idlibê tek hedefek wêne heye yek wekû ku li Qubrus û Lîwa İskenderun berê Sûriye axa Sûriyeyê din destê Tirka de ye berdewamiya vê çandê ku cardî beşek ji axa Sûriye ihtilal bike û girêdayî dewleta Tirkiye bike a dudiya êrişî mefhûmê demokrasî ê ku çareserî ji bo pirsgirêkên azadiya û civaka û çanda tîne li herêmê hemû azadiya pêş dixe ji bo ku li hember wî ne bisekine û bikaribe desthilatdariya xwe biparêze statûya xwe biparêze bêguman piştî tunebûna Daişê wê hewldana me hewldana avakirina Sûriyekî Demokratîk be di wê çerçevê de di wê armancê de bi vî îslûbî wê hêzên me parastina civakê ji vî alî de bikin û li her derê Sûriye wê parastina wî ne bikin dema ku bêxwastin wekû ku niha hêzê Sûriye Demokratîk hetanî Dêrezorê hetanî hidûdê Iraqê jî diçin wê li hember hemû hêzên ku axa Sûriye ihtilal dikin jî wê di heman demê de wî rengî ew bikin artêşa Tirk di hindir axa Sûriyeyê de qet rewebûna wî ne tune ye grûpên ku ava kirine grûpên tamamen murtezeqane grûpên ku li ser bercewendîn xwe taybet
بوان را تبدیگرن مقابل هنک صفقات مادی بوان را تبدیگرن لسر بی اساسی او گروپانا نه اون اکو دیرک شری لهمبر دموکراسی دکن شری کل همبر یپجه آنجی هزی سوریه دموکراتیک تکرن شری دستلاتداری و ستاتوی دولت ترکیه و اتفاقا نافبرد دولت ترک و ایران و رژیم داجی وینا درتخه ارته به راستی درتخه ارته که ور باورد کن اف قاس شورش که هاته کرن اف شورش بی ستاتیون و جاردی اف ستاتیونا بکاربن و شورش در باس بکن و جاردی حکم خالص هر جواکن دوام بکن اما یا راست او که جواک لبر خود ده و جبوی آزادی و دموکراسی و حتی داوید تکوشینه بکن و که داعش ببن خست شبرکو دما داعش درکت اف ستاتیونا ارتشن وان هری حزبون ده هرمه ده رغم من داعش ده رغم ایوان ارتشانا داعش برفره بو هیزا کل همبر داعش سکنی و داعش ببن خست هیزا جواکی يبهجه وهيزن سوريا ديمقراطية فإيروج عفرين وكون نقطة كي ضعيف تبين zaten destlatdariye devleta Türk bi saziya Türkiye ya askeri İroj bu destlatdariye xwe Paris'e hem zararı de Türkiye civaka Türkiye hem jî dixwaze hêviye demokrasî dendir Suriye'de bişkîne ji bu ve Afrin dewrpêç kiriye ji her çar aliye de dixwaze Afrin bifetsîne dixwaze Afrin tune bike û dixwaze gel bide naskirin ku şoreş xeyal e ku azadî xeyal e gerek dike ku kolebin servî esasî YPG de Afrinê de hêzên demokrasî xwaz yani ji hêzê Sûriye Demokratîk li hember terora Daişî wê berxwedan wekû ku li hember terora Daişî berxwedan hate kirin wê li hember ihtilala dewleta Tirk jî wê berxwedan bêkirin îroj pir diyar e ku wê rengekî pir cidî ev statûna dibînin ku pêşketina vê projeyê di hindir Sûriyede wê tesîrî li statûyê wan bike ji bo vê jî fobiya demokrasî jiyan dikin û êrişî demokrasî dikin wekû YPG û YPJ tevgera me di hindir Afrînê de amadekarîn me wê bidomin rengekî pir hêz wê bidomin wê wek serîkanî li hember mefhûmê qewmiya bîdaî çawa me li ber xwe da di Kobanî de li hember îslama siyasî a mutetarrif çawa me li ber xwe da û serkeftin ev dest xist bi heman bawerî bi heman fedayîbûnê bi heman rêxistinbûyînê li hember van hêzên statûperest ê herêmê de jî wê berxwedan bêkirin ya din ew e ku îroj desthilatdariya îroj Tirkiye û desthilatdarîn herême yani çi Îran bibe çi rejîm bibe alî ku wekû berpirsyarî van welatanin yani ji qanûnê dunyayê ji bo xwe istîqlal dikin û bikartînin qanûnê welatê xwe ji bo xwe istîqlal dikin bikartînin bêdengiyekî pir cidî di çerçeva hiqûq û qanûn da ji van hêzan re têkirin ama ya rast ya ku demokrasî û aştî û azadî û wekhevî pêş dixe civak bi xwe ye civak çareserî pêşxistî zaten di hindir Sûriye'de heta astekî mezin demokrasî di nava xwe de pêk jî aniye di çerçeva herêmên ku me parastî de bat tişta pêşketiye li hember vêna li ti derev ya pêş neketiye ji bo vê çavgirtinek di çerçeva hiqûqa navnetewî krîterên navnetewî de li hember êrişên dewleta Tirk ihtilala dewleta Tirk û van statûyên herêmê de bêdengiyek heye ji bo vê raya giştî gerek dike ku bal bikişîne ser vê heqîqetê ku ev desthilatdarîn heyî êdî temsîla civakê nakin bi rastî civakê naparêzin Sûriye artêşa Sûriye û cêşil hir ku bi nav dikirin wî demê û piştre bûn grûpên tundre Sûriye tamamen parçe kirin tamamen şehetandin roxandin bajarekî sağlam di hindir axa Sûriye'de nehîştin ilehî ku ev bajar tê de hate xirab kirin gerek dike li hember vîna êdî em bibînin ku êdî hêzekî ku civakê biparêze gerek dike derbikeve ortê yan jî ev artêşana cardî bikevin destê civakê de ne destê van desthilatdarîn handa li hember vê
gerek dike raya gişti vena bine civaka nav netevi vena bine civaka nav devleti vena bine İroj ev destlattarîn hayî ji civakê zêdetir bi destlatdarî xwe difikirin zerarê didin herêmê zerarê didin civakê û zerarê didin dunyayê bikiştî hem de alî aborî de hem de alî siyasî de hem jî de alî exlaqî de zerar didin ji ber van destlatdariyana demek dirêje rahetî di hindir herêmê de nehatiye dîtin ne tu kesî nikarî rahet di hindir rojlatana vîn de jiyana xwe berdewam bike yan jî bercewendiyên xwe têk bîne gerek dike ku civaka nav netewî û civaka nav devletî gerek dike vîna berçav bigire car dîvan destlatdariyana di berçav re derbas bike nêzîkatiyekî ku li alî hiqûqekî li alî civakê esas bêgirtin û ji alî hindir ve jî bêguman gerek dike civaka me Efrînê bi taybet civaka me Rojava Bakurê Sûriye bi taybet û Sûriye bi giştî û herêm bi giştî gerek dike vê rastî bizanin be wekû ku li serê kanî li hember netewperestiyan bi serketin wekû ku em di Kobanî de li hember tatarrufa İslamê siyasî yani jî sextekariya ku dibin navê İslamê de dikirin em bi serketin li hember statûyên ku xwe li ser van sextekarîn ha bi cî dikirin jî wê serkeftina me misoger be ji bo vê jî herkes di milê xwe de civaka me gerek dike ku berpirsiyartiyên xwe tarîxî rabe bi berpirsiyartî xwe tarîxî rabe di vê merhelê de em di hindir axa Sûriye de demokrasî li hember dîktatoriyê li hember statûperestiyê li hember zextê li hember zulmê li hember zindanîkirinê li hember nefîkirinê li hember faîl meçhûl qetilkirinê li hember koçberkirinê em demokrasî diparêzin ji bo parastina van armancên ha gerek dike ku her ferdek di hindir Efrînê de di hindir Bakurê Sûriye de di hindir Sûriye de berpirsiyartiyên xwe tarîxî pê bihese û ser wî esasî parastina Efrînê bike li hember dijminatiyên vî rengî